Lo wa Rizwano Rizwano çima tu bela xwe ji xwe venakî û çima tu halê xwe bi destê xwe xirakî û tu ji xwe re rûnanî û tu nizanî biştexilî û tê re bêherê camiyê weka mala bakî. Wa bêaqil û wa feqîr û wa rizwan û. Armanc, Serçavên birakê Armanc. Hûn çawan baş in roja we tevde bi xêr sêvî kim hûn tevde baş bin hûn tevde rehet bin. Rojik xweş û geş. Rojik bi roj barîn û gul û çîçek û sosin û rîhan û beybûn. Belê xwişk û birayên hêja. Îro bersivek biçûk ji bona Rizwan Axa, Rizwan Sindî. Bi rastî Rizwan Sindî ez û carkê bi hev re ketin layîfê û Rizwan Sindî bazana xwe de baza 5 deqa xwe li ber min negirt. Ew Rizwanê zimandirêj û ew Rizwanê xwedê xwe ekirin bê ên û ji dinyayê fêm kê, ji polotîkê fêm kê, ji siyasetê fêm kê, ji kurdîtiyê fêm kê û xwe kê Kurdistanî û xwe kê kurê Kurdistanê û xwe kê Kurê Berzanî û nizanim çi. Elmuhim her yek û nerîna xwe lê însanek ku bêjî ez însanekî cewabdar im divê ew yekî were miqabilî wî divê ji ber wî yekî baz nedê. Lê Rizwan baz da ne xema. Ev jî ne derd û ne xema xwişk û birayên hêja. Rizwan Sindî bi rastî min bersiva te nada ji ber ku hengî gelek biradera telefon da min û gelek biradera ji min xwest got qehreman em hêvî kin tu bersiva wî bidê. Ji ber ku gelka xwest gelka cewaba wî da û bersiv dan lê belê bersivkê wilo ji Xwedê re ne lazim bersivkê pîsik. Ji ber ku divê bersiv hebikî qewîntir bê bersiv bêtir bikevê serî ye. Xwişk û birayên hêja em zanin beyreqa Iraqê Allahu Ekber di nêvî de daniya. Gelê xwişk û bira telefon ki ji min re hat. Em zanin beyreqa Iraqê Allahu Ekber di nav de nivîsandiye bi rastî çi tiştê navê Allah li ser bê rihê min ji wî tiştî çê û her yekî êzîdî ku hima hebikî ji dinyayê fêm bikê û hebikî aqilê di serê wî de hebe ew ti cara navê Allah nayne ser zimanê xwe jî. Ji ber ku di bin vî navî de gelek ferman û bi serê me de hatin, ne serê me tenê bi serê dinya û alemê tev de hatine kirin. Elmuhim çend keç û xortê Êzîdiya ê ku xericîne ji ji akademiyê yan ew bêjin zango, nizam tişkî wilo bêjinê, em li vê dê bêjin unîvezîtêt ê ku xelas kirine raşne beyraqa Iraqê. Mewtinî, mewtinî. Rizwan Sindî jî camêr xwe aciz kiriye, az bibe çilo keç û xortê Êzîdiya hatina. Biborin birano, ez vê ewê darim ev e. Bê çilo keç û xortê Êzîdiya hatina. Beyreqa Iraqê rakirina gelkî şerm û eyb e ji te ji we re ku we çûye Beyreqa Iraqê li bajarê Dehokê we hildaya û çima ala Kurdistanê hilnadin. Bi rastî dikarim bêjim heqê tu heq e ji alîkî ve lê ji aliyê Biborin gelî bira biborin bi Xwedê nizam telefon nahêlin divê zibara divî bi zibara biştexlim. Elmuhim em ê bersiveke biçûk ji bo na Rizwan dîsa bidin. Ev vîdeo çênebû li bin guhê hev ketin nav lapê min de. Lê ez dixwazim ji Rizwan Sindî re bêjim gelkî eyb e û gelkî şerm e. Eyb û şerm e ku Êzîdî însanê dereca dehan e ne di welatê de de gelkî eyb û şerm e. Ev 5 sal ku Êzîdî di muxeyemata de ne wek sêwiya li wê dehoka te de eyş in. Gelkî eyb û şerm e qatilê Êzîdiya û qatilê Êzîdxanê û qatilê keç û xort û zarokê Êzîdiya ku di dehoka te de û di wê eqlîmê tê Kurdistanê de niha kêfxweş dimeşin çin û tên di ber Êzîdiya re û dibê meha û halo bi Êzîdiya jî kir û ti kes newêrê bi wan jî re biştexilê. Em eyb û şermiyê we bêjin ya Rizwan Sindî. Eyb û şermiyê we ji vê dê heta bi cem Xwedê hene. Gelo sebeb çi ye ku Êzîdiyê Raşna beyreqa. Daiş ew ya Daiş a. Beyreqa ku Allahu Ekber li ser be ji min re beyreqa Daiş a. Sebeb çi ye ku raştine ji ber ku sebeb ûn in. We Êzîdî birine ser wê derecê ku raştin wê beyreqê. Û ya di dua jî ka feqîrê Êzîdî ya çi bikin? Êzîdî xwe bo ve girê bidin dewleta Iraqê belel qel'u. Harin Kurdistanê bir Kurdistan arî we bikê. We xwe bi Kurda ve girtiye li wê derê li iqlîmê Kurdistanê. Êzîdî tên cem Kurda, Kurd jî li wê derê li iqlîmê Kurdistanê nanê wan naxwin, ava wan venaxwin, Êzîdî kafir in, Êzîdî pîs in, Êzîdî genî ne, Êzîdî nizanim çilo ne û Êzîdî ji xwe ti kes nine ji Êzîdiya pê ve. Yanî di serê wan de bes bûye Êzîdî. Dijminê wan, neyarê wan ê reqema yekê di iqlîmê Kurdistanê de kirine Êzîdî. Ez nabê heme hurmeta min ji her dehokî baş re, ji her kurdekî di iqlîmê Kurdistanê ye ku Kurdistanperwerî fikirê jê re heye. Wexta ku bê nav kurda jî ev jî halê Êzîdiya ye. Wexta ku xwe bi Iraqê bigirin, kurdê bê ew mane hûn eslê kurdan e ew. Çilo we çûye û xwe bi Iraqê girtiye û xwe bi Ereba ve girtiye. Yanî ne mezal in, ne bi Xelîl û ne bi Celîl ve herin. Nizanin çilo bikin xêro, dêro, yanî ketine nabeyna agir û behrê. Nizanim ku ve harin. Ev yek. Ya di diwa go ne'let û sed ne'let li wî bê ê go bi reza dilê xwe bûyî Iraqî. Ez û serokê xwe ne bi reza dilê xwe bûne Iraqî. Ê baş e Rizwanê hêja ez ê pirsa milyonik oyro ji te bikim. Heqê vê pirsê gote cewab da milyonik oyro ji bona te mukafaa derkevî. Gelo misilmantiya go ti vê kêlîkî jê re rojiya digirê û nimêjekî gelo bi reza dilê bav û kalê te hatiya? Nav te û tu bûyî misilman tu çima dev ji wê îslamê bernadî? Wekî tu wilo ji ereba acizî. Tu çima li dûv dînê ereba çiya Rizwan? Wekî tu ji ereba acizî çima tu li dûv pêxemberkî ereb çî? Çima nimêja te bi erebî ye? Nayê bîra te wexta tu çûyî camîkê te got vê camiyê de zû ve nema bangdan tê dan. Ez hatime ez ê îro bang bidim wela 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 û bû zirzira te di wê dê de. Ka ji min re bêje ev jî bi reza dilê te hatiye. Ê wek te Rezwan bi rastî tu ceban î. Gote ne ceban bûwa tê carkê bi qehreman Êzîdî re xweşik derkete û carkê tu qehreman Êzîdî ta me munaqeşek bi hev re bikira min ji te re nivîsan jî û te bersiv xweşik neda û ez bi te re ketim layîfê jî pênc deqa te xwe li ber qehreman Êzîdî negirt. Zanî çima tu xwe li ber qehreman Êzîdî nagirî? Ne te û ne hezarî wek te. Ji ber ku qehreman Êzîdî nuqtetu dafê we nas dike. Zeîfbûna we nas dike. Zanê bê me zeîfbûna we di ku derê de ye. Vêca ez li wan nuqteyê hesas dixim ji ber wilo nema karin bersivê bidin û ji ber wilo hûn baz din. Vêca birayê delal yanî feqîrê Êzîdiya kayê çilo bikin? Ka me ûn destê xwe deynin ser bextê xwe û wijdanê xwe ka Êzîdiye çilo bikin? Êzîdî rajin Selam me pêşan ereba selam cemî el alem. Nizanim elmuhim. Êzîdî Iraqê jî bêje ser wî halî jî de nezanin heta tibê bes. Û gelek xaîn jî di nava wan de çêbûne ê gol êzîdatiyê xaîn kevin. Xwefiroş û kultêrxwir gelek di nava wan de ne. Ka tu bi Rebbê xwe kê ev miletê bi ku baz bidê. Yanî bi rastî ez bînim ecêmayî çilo car de ev milet pêsêra xwe naçirîne û bi çola nakevin û baz nadin û dî nabin û har nabin. Ecêb e lo. Ecêb ke ji ecêbê Xwedê got dî nabin. Bi çola nakevin. Ê di eqlîmkî de ne nîzamkî xayîn, nîzamkî xwefiroş, nîzamkî pîs, nîzamkî faşist. Di nav miletkî de ne got sê ribê wî miletî wan kafir dibînê, wan heram dibînê, wan lewitî dibînê, wan pîs dibînê, wan dijminê ji xwe re bînê. Serokmend û rêberê wan xayîn û xwefiroş û qonda. Siyasetmedarê wan exlebiya wan xwefiroş û qonder e. Elimdarê wan exlebiya wan bêbext û bêojdan û bêdemîr û bêihsas. Û miletkî xeşîm, miletkî xezeblêbûyî, miletkî nezan, ekteriya wan ez nabê hemû camêra me ew xort û keçê ku derketîn bûyîn akademiya. Helbet însanî zanena. Ne wilo gelkî nezanin lê belê. Exlebiya wan ji Xwedê re ne lazim. Silav û rêz ji bona her însanekî birêz û ez hêvî kim ev dengê min bigihe Rizwan Sindî. Çavê wan maç dikim heta carek di dîse di youtubê de em ê ji xwe re bikevin lifê birayê delal û xwişkê hêja û roja we.